Êvar baş, Xwedê we pîroz bike. Wek we dîtî, min ev logo çêkir, min xwest ji we re wateya wê heval bidim çi ye. Wîn li binê dibînin, navê min yaze kiriye, Ciwan. Em wîn ban dikin birayê Ciwan, ez jî wisa dixwazim. Li jor jî wîn dibînin, ala Kurdistanê, fe wisa me re fêhm dike û Ciwan ji Kurdistanê ye. Û piştî wê re, di wê re em dibînin qumri li ser Logoyê qumri jî weteyê wê hûn zanin nû xeberê dibe wek çawa wexta tofan Nûh çêbûwe çawa wê qumriyê şitlê zêtûnê bir ji awê re ji Nûh re û Nûh jî şitlê zêtûnê nirê got nû erd zêo bîye xeberek xweş ji Nûh re hûna dû re jî yan jî ez dixwazim hîn ji we re şirûve bikim Wê qumriya jî ew li ser min e, ino ez qumri me ji we re xeberê tînim. Xeberê çi ji we re tînim? Wexta wîn dibînin xaç, selîb li ser stê qumriyê fe wîne di wir re fehm bikin, fêhm bikin, ino ciwan xebera qenc ji me re tînê, ino Mesîh ji bo me hate xaçkirin, ji bo em cehnimê nebînin, ji bo gunehê di me hat xaçkirin. Hat salibkirin. Dû re jî em zanin Mesîh roja sê rabû ezmana. Fe Mesîh gelek heşte dike û ev logo jî min çêkir ji bo hûn her kes fêm bikin bes we logo nirî hûn zanibin ciwan kî ye, navê wî çi ye, ew çi karî dike li vir ser sosyal medyayê. Fe ez xebera qenc ji te re tînem, nû Mesîh ji bo te hat xaçkirin, mirin ji te re nema, eger tu pê bawer bikî hate xaçkirin û roja siyê jî rabû ezmana, tê xulas bibe. Eger te serê xwe jî hişk kir, tê here cem ser hişk. Fe zor û spas ji te re, Xwedê te pîroz bike û wî dixwaze Încîle bixwîne kanê ser xas ji min re bişînê prîvat, em kanin geratîs, mecanen ji te re kitêbê rêkin.